Di encama êrişên DAIŞ yên tundrew li ser devera Çiyayê Şingalê û deverên din, rewşa welatiyên wê deverê ku piraniya wa ji Kurdên Êzîdî ne, ketkiye metirsînê û gelek welatiyên wê deverê di rêya deriyê Rebîa re gihiştin Rojavayê Kurdistanê da ku cardîn bizivirin Başûrê Kurdistanê di rêya deriyê Sêmalka re. Xelkê Şingal im û gundê Zoravayê û xelkê zaroyê xwe avîtin. Zaro avîtin alem mij têhna biecî ji birça mir li rê Rebîa re em derbas bûne Sûrî. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Dêrikê ji bo arîkariya koçberên Şingalê û deverên din komîteyên hewarçûnê ava kirin da ku arîkariya koçbera bikin. Me civîneke awarte li dar xist. Encûmena Xwecihî ya bajarê Dêrikê bi hemî endamê xwe hazir bû amade bûn. Biryar hat standin ku bi hemî rengê arîkariyê ku em karibin va birayê xwe re, birayên xwe yên Êzîdî ê ku penaber bûne, ser me de hatine, em karibin qasî ku em karibin xizmeta we bikin. Xwedê me dît yê ku hatin hewceyê arîkariyeke bilez in. Berê ji berî hingî Mizgefta Bakir û xelkên bajêr qasî ku karîn xizmet çi cil ban, çi pêlav ban, çi nan ba, çi xwarin ba birin. Welatiyên bajarên Dêrikê û gundewarên wê jî tevlî rewşa wa ya zehmet û li gorî karîna xwe destê arîkariyê ji bo Kurdên Şingalê dirêj kirin. Ev alîkar me ji ber Kurdên me yê başûr semede hatîne û wextekî teng sewa de hatiye û wextekî zehmet sewa de hatiye. Ev kesê qirêj û gemar hicûm kîne welatê wa. Welatê me jî yê wan e û yê wan jî yê me. Em mecbûrî alîkar hev bikin. Piskewê tên, lef in, goşt in, av e. Ev tiştî li serê em a şixulê ecelê ye. Şixulê ecelê ne şixulê em bêne firayê bibîn jere bê. Ji ber ku êşa wan yek e û baş bi derdê hev dizanin û dijmin jî dixwaze wa tune bike, lewma miletê Kurd di demê nazik û hestiyar de li hev xwedî derdikeve û destê arîkariyê digihînin hev. Ji Dêrikê, Smaîl Elî, Ark TV.